Daxuyanî ji bo raya giştî ya cîhanê. Bi navê Koordinasyona Kongra Star ya navçeya Ehdes em komploya navnetewî ya ku hêzên hegemonîk yên cîhanê û herêmî bi tundî şermezar dikin li ser kesayetiya Rêber Abdullah Ocalan. Statement towards public opinion. We condemn and denounce the international conspiracy carried out by the hegemonic powers in the world, international, local and regional. Bijî berxwedana.